Di nava van rojên ku bi lez derbas dibin de, bi hezaran kesên astengdar ku rojane rastiya astengiyan tên. Lê ev astengî tu car ji wan re nabin pirsgirêk da ku armancên xwe di nava civakê de pêk bînin. Her sal sisiyê Kanûnê wekî Roja Navnetewî ya Piştgiriya Kesên Astengdar tê pîrozkirin. Bi vê boneyê jî Desteya Karûbarên Civakî û Kedkaran a Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê çalakiyek li Parka Azadî ya li bajarê Qamişlo ji kesên astengdar re li dar xist. Çalakî bi beşdariya endam û rêveberên Desteya Karûbarên Civakî û Kedkaran, rêxistin, kesên astengdar û malbatên wan pêk hat. Wek kesekî astengdar vê rojê li tevahî astengdarê cîhanê û tevahî cîhanê em pîroz dikin û em dixwazin diryan van çalakiyê vî rengî re dengê xwe bigihêne cîhanê tev de ku em jî rengek in, ku em jî beşekî vê civakê ne û em dixwazin ku ev kesê astengdar hîn bêhtir aktîv bibin. Û dengê wa were guhdarkirin û tevlî hemî saziyên civaka sivîl û wekî dî tevlî kar û xebatê bibin. Di çalakiyê de Desteya Karûbarên Civakî ya Rêveberiya Xweser tekez kir ku ew ê her dem piştgiriya kesên astengdar bikin. Bi rastî fealiyatê me bêtirî xwe yanî em ser rîsalekê yek yek em dibêjin guhertinek gerek civata me bê çêkirin ev guhertina ser esasê qebûlkirina van kesa yanî îro roj kesên esindar bi ne kesin cuda ne ji vê civakê ew ji zarokê vê civakê ne ve bi rastî em dixwazin her kes nas bike ew jî xwedî îmkan in û qudûrat in ve îro roj gerek ji ana û pê di Em bêtir bi hev re em alîkariya van kesa bikin ji bo ku tevlî cîvatekê bikin. Piştî axaftinan komên muzîkê, şano dîlan û Orkestra Rojava berhemên xwe yên cûr bi cûr pêşkêş kirin û çalakî bi xelatkirina beşdaran dawî bû.